هنجی هەولێ نێزیکبوونê navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê bi navbênkariya Rûsya berdewam in. Piştî çend heftiyan ji ragihandina Wezareta Berevaniya Rûsya ji encamdana civînek sê alî navbera Tirkiye û rejîma Sûriye û Rûsya li Mosko ji bo çawaniya dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re û pêwîstiya berdewamiya diyalogê navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê ji bo peydakirina aramî û seqimgeriyê li Şamê careke din Mosko hat ser hêlê û egera encamdana hevdîtineke din ragihand. Doh serokatiya Rûsya ragihand ku Vladimir Putin serokê Rûsya li gel hevşanê xwe serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan peywendiyek telîfonî encam da. Dê de her du serokan peywendiyên Tirkiye bi rejîma Sûriyê re dubare asayîkirina peywendiyan navbera her du aliyan de gotobêj kirin, bê ku Kremlên di hirguliyên din derbarî vê mijarê bide. Ev pêşveçûn hat piştî çend rojan ji ragihandina jêderên diplomasî li ser encamdana civînek sê alî di demeke nêzik de li ser asta wezîrên derve yên Rûsya, Tirkiye û rejîma Sûriyê li Moskoyê. Weke jêdera diplomasî daye zanîn, ev civîna sê aliya ku biryara were lê darxistin û li ser jmareyek mijarên hestiyar rawestin û biryara wezîrên derveyên her sê welatan behsa dawîn pêşhateyên Sûriyê bi taybet rewşa li Bakurê Sûriyê û rûbirûbûna terorê û pirsa penaberan bikin. Herê di vê çarçoveyê de medyaya Tirkî pêşbînî dike ku îro her du wezîrên derveyê Tirkiye û Îranê berê xwe bidin Mosko paytexta Rûsya ji bo encamdana lotkeyek sê alî li gel hevşanê xwe Rûsya derbarî Sûriye û gengeşekirina jmareyek mijarên girêdayî bi rewşa Sûriyê. Herûha medyaya Tirkiye ameje bi wê çendê jî kir ku çavdêrên siyasî li Tirkiye tekez dikin ku seredana wezîrê derveyê Îranê Hesên Emîr Ebdillahyan bo Enqerê pir giring e ji aliyê demê ve û dibînin ku ev seredana wî hat piştî danûstandinên wî li gel berpirsyarên pilebilind li Şamê û Beyrûtê û beriya encamdana hevdîtina Mewlûd Çavuşoğlu wezîrê derveyê Tirkiye bi hevşanê xwe wezîrê derveyê Amerîka Antony Blinken roja çarşemê wate sibe 18 Mehê. Roja şemiya Bûrî Hesên Emîr Ebdillahyan wezîrê derveyê Îranê bi seredanekê gehişte Şamê li gel Beşar el-Esed serokê rejîma Sûriyê re civiya. Di civînê de serokê rejîma Sûriyê got ji bo vegerandin û asayîkirina peywendiyan navbera wan û Tirkiye de du şert û mercên xwe hene. Ew jî bi dawîkirina dagîrkeriya Tirkiye li ser xaka Sûriye û bi dawîkirina piştevaniya terorê ye. Ji alê xwe ve jî Ebdillahyan got her civînek û hevdîtinek navbera Tirkiye û rejîma Esed de eger Tirkiye cidî be li ser vegerandina van peywendiyan Îran weke pêngaveke erênî lê temaşe dike û dibîne asayîkirina peywendiyan wê di berjewandiya her du aliyan û deverê bi giştî de be. Ji alê xwe ve jî Feysal el-Meqded wezîrê derveyê rejîma Sûriye li Şama paytexta Sûriyê di kongrekê rojnamavanî de ragihand bû ji bo çareserkirina pirsgirêkên ku di heyama salên derbas bûyî de navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de durist bûbûn herwiha duristbûna nêzîkbûnê divê dawî li hebûna artêşa Tirkiye li ser xaka Sûriyê were ji ber vê yekê hevdîtina serok Beşar el-Esed û serkirdayetiya Tirkiye girêdayî nehiştina rewşa kobûye sedemana Kûkiyan û tekez kir bêyî bi dawîkirina dagîrkeriyê û bi dawîkirina terorê em nikarin behsa serkeftina vegerandin û asayîkirina peywendiyan bikin.